جبو کایتان و آلتون قنجک وره آوا کرن و بیرانین بین دارخستن ده هجده گلانه در روژا یک شم ساعت دنا برا 13 و 19 اندجی دل آواهی رخصنا دم پارتی باجلاری بیرانه که گیرسی وره دارخستن ده همان روژه ده دل آواهی دم پارتی عمرانیه جی بیرانین ورن دارخستن Murat Karayılan gut Heval Fuat u Rıza sütünen binghin en tevgera mene. Kedek mezun da, havuldanek mezun peş kız. Dest peki binavi delegin kongre, Reberapu u Berhadana İmrali AB hempa, Slab geridane u rezdari ha peşkeş dikir. Tevay şehidin şoreşe, di şahsi Reheval Fuat Ali Haydar Kaytan, Reheval Ali Rıza Altun, u Reheval Sırı Süreyya Önder'da ve bir tini PKK Reberapu ve partiya şehid on dest nişan. Liber ku PKK liser ارنگاریا که ناوری بلا قدخه بود درکت سر صحنه دیرو که هر تشت به کد به برخادان بخون آوا که جبوه پکه که وک پارتیا شهیدان هاتی پیناسه که همه تشت به کد ریبرا پو به برخادان شهیدان آوا بیه شهیدن می داوی وی دست پیکی کردش به هر شهید دست پیک رهوال حقی کسی که ریبرا پو یکم ناسکری رهوال حقی و رهوال کمال پیره پشتی و ای وک کرد کسی یکم ناسکری رهوال فاد هر جی این ده هفته دیان دا او ناسکرین و حوالان و بنگه آوا کرن گروپه جبوه پر و تداره یک ناسکرین دا و یک مرحبه دا ناور وان دا حوالتی ها کورچه دا او بو حیوان گروپونه و دور جبو حیوان پککبونه هم وک انترناسیونال که رول حوال حاکی کمالا ہے هم جی وک کسی که کردستان دوره که وک درسن قطعام را در واسفی وسا رولا حوال فواد دا آواکرنا گروه دا نشاندنا گروه دا و حیا روژا داوی یعنی فر رولا خواهد یعنی هیزا معنوی بو هیزا روح پکیکی بو حوال رضا جی حوالی که آواکر پکیکی هند دم خبات ایدولوژیک دا دست پیک حوال حقی کرر ناس کر لانکره و دورا ریبر آپو ناس کر گروه چوکو جبو گروه به جیه ببه خواجیهی ببه جبر حوال رضا در دور خواه بود انقره توزد چای سمتا توزد چای جبو به جیه ببه جبو ببه خانان درفه ما رولک های پر اساسی بود هم او هم دایی هم مالبات گشتی حواله که دیرو کمه دا جیه که گرینگ هم برخادان زندان هم دورا لدر بود ایب حوانات آواکرنا پکی که این دست پی که حیا روی هیرو خادان کده مزن تجاران من بیر کرن دیرگ آواکرنا و تفگره دانه نه حوال دین حوال سر سوریه اندر کسک تایبته انسان اکتخواست پکی که باش فهم بکه ریبر اپو تام ناس بکه و ریبر اپو دا پر گره دای تحصیل جی ریبر اپو راستی چونکه انسان پر به جهاتی بود یعنی اون شو به خود طرز خود سردمه هری کریتیک و هری کریز و هری قیرانی دا کانو بو نرم بکره و وسا چارک دانی جاردن ده شخصی و حوالان دا به ریزداری محرمت بیرتینه نظامه ها شهیدان دا دست بکرنا قنگرا تا زمین پکی که جدام سرینرین PKK هفسروک کنسرم براکیجی که جمیل بایک هلوستا خویت کلداری بریاران اشکره کرد. جمیل بایک گفت دستپیکا و تفگری و دناو دمه. هوالی کمال پیر از بریبر اپوم داناس کرن. حتی که ریبر اپو ناس بکم من نه کردستان نه گلی کرد نه جی خواه فهم کرده بو. پشتی که من ریبر اپو ناس کرد یعنی پشتی که من او دید او پیر آخوی من کردستان گلی کرد او کسی تا خواه فهم کرد. لو ما جدستپیک و من ریبر اپو جخوره کر اساس. اگر جاری کدم بیمه دنیای از دیسا جی ریبر اپو جخوره اساس بگیرم. وک اول دزانن دست پیکی و حرکت دا
مجگر اولی کمال پیر از به رهبر اپو دام ناس کرن حتی که رهبر اپو ناس نکربی نه کردستان نه گله کرد نه جم بخوا فهم نکربی وقتی که رهبر اپو فهم کرد یعنی که دید از آخفتم وقتی راستیا کردستان گله کرد آخا شخصی فهم کرد بوه دست که ده حتی نه من رهبر اپو بو خاص وارگر بلکه مشیم دا وقت رهبر اپو دخواست مشک چنبی گله که اماس شاشتیم چبین فقط تجارا مگاه باشتا نوید من خواست که شاشتی که اماسی خواه راکم از لایق رهبر اپو بم وقتی که چاوا رهبر اپو من ناس کرد دمدا هیجانی که مزن جوش که مزن چبی وقتی که پنگاوا پارتیا پیکه حتی دامزراندن جی aynı coş, aynı moral mı jiyan kır? Hatta dikkanım bejim, dest peki daha ziyadetir avdımı da peşket. Najime konrek çekir ve konrada me karara feskirna peki harekata çekdari davi kirin av kararına mı vargırtın? Az boku kurucu ki ve harekata bim ve az heyecan dıgırım. Çünkü az reber apo baş femdikim. Reber apo hatta naha bu meji, bu hareketi meji, bu geli meji, bu insaniyet meji gavek avitin hem gave serkeftine bu ezata dınav harekete da dınav gel da bavari ki mezin bu reber apo haya her ki dıçı dınav cihane da ji bavari bu reber apo xort dıbı dikanım ve bejim yani çava min reber apo xa naskir var mı meşaxa berdam kir car ki diki az ben dünyaya disazı reber apo bu xa asas var girin tiştek ab kurtayı bejim evin ad bejim biji reber apo biji peki Endama Konsey Serukatiya Gişiya KCK Sozdar Avesta ji di Kongreya Dîrokiya PKK'de axivê. Sozdar Avesta dibêje em heya dawî di xeta rêber apo şehîdan de hewl bidin wek sosyalîsteke tê bikuşin û rast bijîn. Di tevayî dîroka mirovayî û taybetî jî dîroka Kurda û ya jinan de tiştê ku pêk hatiye em nikanin wisa wana deyne milekî tenê bi rengekî hestiyarî bigirine dest gelek şoreşê mezin pêkanîn berapo artêşa jin pêşxist di xeta PKK de PKK bûyîn de taybetî sosyalizm demokratik bûyîn wek hevî pêşxistin tenê bi gotina pratika wî de jî pêkanîn rêber apo dîsa pîvan wekî tekoşîna jinê pêşxist û nêzîkbûn jî weke jin pêşxist eger bi şerê çekdarî çûna encamekî rast hebe jî dîsa ne tenê işte wekî artêşeke ku tê zanîn klasîk ne wekî li Rusya, ne vekil Vietnam, ne vekil işte Çin ku tê gotin artêşa gela, artêşa civakî, artêşa ku tê de jin jî xwedî îrade be û dikaribe pêş bixîne ji bo jin jî wek hevî û xwedî mafê xwe dikaribe bi dest bixîne wê demê jî rêber apo artêşa jin notûsiya de pirsgirêkê azadiya jinê û yê artêşbûna wî derxiste pêş bala mekşan ser xalekê gokê elvirê wek sosyalîstekî jiyan dik. Tekoşîna me êdî va pêncî û 2 sala ser vî esasiyata meşandin ama ji vir wan encam girtina wê bi rastî jî bi jiyaneke sosyalîst pêşengtiyeke wisa rast bide kirin dikane encam bigire. Hîn zêdetir işte wata apocîbûyînê apoîzmê bibin hevaleke rast hevaleke durist hevalek bi hemî awayî çalek û pêkanîn û dikane be di vê xetê de xwe weke dilopekî di nava deryayeke de bihelîne hemî hewldanê min hemî sekna min hemî tevbûna min jî di vê pêvajoya pêşiya me de ku yani dikanibim hîn zêdetir beşdarbûneke rast çê bikim. Konsey Rêveberiya Navendiya DPP tekildarî biryarên dozdemîn Kongreya PKK da xuyaniyek da û wiha dibêje.
Danizana ku PKK ji bu çareserkirina pirskeka Kurd û demokratîk bûna Tirkiye pêvajoyeke nû de destpêkirin. Biryarên ku ji Kongrê hatine girtin ne tenê ji bo Kurdistan û Tirkiye ji bo tevaya rûşlata navîn deriyê aştiyê mayî de vekir. Tevger azadiya Kurd wekî duh îro jî berpirsyariya xwe ya sazkirina jiyaneke demokratîk pir çandî, pir bawerî û pir nasnameyî didomîne. Divê dewlet û desthilatdarî gavan bavêje. Divê muxalefeta civakî û siyasî ji be hêzeke mezin xwe dilî vê pêvajiyê derbikeve. DPP got ku ji bo jiyaneke hevpar divê îradeyeke mezin pêş bikeve. Ji bo wê jî em cardin diyar dikin ku divê li ser esasên hukûqa gerdûnî li ser esasên mafê mirovan û nirxên demokrasiya sazkirina civakê nû pêk were. Birêz Abdullah Öcalan tevgera azadiya Kurd û gel gavên dîrokî avêtin qonaxeke dîrokîn da dest pêkirin. Divê herkes ji bo xwe derketina li îradeya çareseriyê ji bo pêşxistina pêvajoyê hemû dînamîkên civakî pêwîra xwe ya esîl û dîrokî bicih bîne. Komiteya Navendiya TKPML bi daxuyaniyeke Şehit Ali Haydar Kaytan û Rıza Altun bi bir anî di daxuyaniyê de wiha tê gotin. Ev her du hevriyên ku sembolên berxwedan biryardarî û azweriya azadiyê ne wê ne ji alî riyên ku li ser meşiya ne û ne jî axên li ser jiyan ne û ne jî li aliyê gelê Kurd û gelê rûşata navîn neyîş bîrkirin. TKPML di daxuyaniya xwe de soza xwe ya ji bo zindîhiştina bîranîna wan û bîranîna hemû şehîdan dubare kir. TKPML diyar kir ku ev ê meşaleya ku wan hilgirtiye heta serkeftinê bi serbilindî hilgirin. Yekîtiya Awropa ji bo fesîkirina PKK got ji bo çareseriya mayîndê gavekî erêniye berdevka karûbarên derveyê Yekîtiya Awropayê Anur El Anûnî bi daxuyaniyeke got Yekîtiya Awropayê difikire ku destpêkirina pêvajoyeke aşçê ya pêbawer ya ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd bikeve nava li bu tevgerê de. Berdevka Partiya Kesk a Almanya Lamya Kador jî li ser hesaba xwe ya X'ê peyamek weşand û got biryara PKK'ya xwe fesîhkirin û bi dawî anîna şerê çekdarî ku tê gotin 40,000 kesî jiyana xwe ji dest dane bi dawî bibe em kêxweş kirin. Divê ev firset ji dest neyê berdan û pirsa ku biriyên pirsa Kurd biriyên aştiyane were çareser kirin. Biryara PKK jî hêvî mezin kiriye. Hêviya me ev e ku Kurdên li Tirkiyeyê bêhtir mafên xwe bi dest bixe. Lawya Kador got ku ev pêşketin ji bo Sûriyeyê jî agahiyeke baş e. Wezareta Karê Derve Almanyayê jî li ser hesaba xwe ya X'ê peyamek weşand û got biryarên Kongreya dozdehê gulanê ya PKK gaveke girîng e. Ji bo çareseriyeke mayîndê pêwîstî bi cîhanîna tam û pêvajoya siyasî heye. Ji aliyê din ve parlamenterê ji Baskê Fernand Baren li ser hesaba xwe ya X'ê peyamek bi dîmen parve kir etiketa Frankfurt Öcalan bi jî Kurdistan parve kir. Di çarçoveya biryarên Kongreya dozdemîna PKK'de ev bank li Yekîtiya Awropa û Tirkiyeyê jî kir. Gava ku ji aliyê PKK ve hate avêtin ji bo aştî û aramiya herêmê gaveke wêrek û girîng e. Niha divê Tirkiye û Yekîtiya Awropa ji bo berdana Abdullah Öcalan û derxistina PKK ji lîsteya rêxistinên terorê bi berpirsyarî rabin. Pêlêgodan je men nû çên nîv û pêşkêşkirin ana